Qeşeng, niha problemekî me yê mezin dîsa heye. Yanî problemên jinan qet naqedin hûn dizanin. Niha hek gelek jin hene kîloyê wan zêde ne. Ji vê şikdar in yanî naxwazin kîloyê xwe yê zêde be bijîn. Ji bo vî gelek tîpên cûre hene, cûreyên cuda hene hûn dizanin. Ji bo vê hûn çi dibêjin yanî Keçik guhdar bike, keçik guhdar bike tu gunehê weyla. Keçik ka guhdar bike wî. Ez ne qelewim tu qelewim wî. Belê niha em hatin ser mijarek pir girîng bi rastî jî. Niha di nav gel de gelek tîpê ewkê hene em bêjin cûreyê kîlogirtinê hene lê Du tîp derdikevin pêş. Bêguman tîpa ku herî zêde derdikeve pêş jê re dibêjin tîpa sêvê yanê wisa gulover e. Xanim baş guhdar bikin birêz qeşeng hûn ji xwe nikarin bibînin. Erê gulover sêv bi xwe de tîpa sêva bi te dikeve. Divê guhdar bike tu nahêle guhdar bike. Belê tîpa duyemîn a ku zêde derdikeve pêş ew jî bêguman tîpa hirmiyê ye. Jêr dibên tîpa hirmiyê. Tîpa hirmiyê çawa ne wiha binê wê firê ye. Wisa gava jor da diçe teng dibe. Erê. Te got binê wê firê ye. Hirmî xane! Tu çawa yî? Sêvê! Belê niha. Hela ew çima tîpa xwe nanêre? Erê erê. Tîpa xiyara jî bi we dikeve. Ew ji ser kartoleke. Belê xanimê delal niha ji bo wan kesê ku em bêjin kîloyê wan zêde ye ez ê formulekî gelek hêsan bidim. Gelek hêsan e. Baş wê xwe bidê. Tiştê ku ez dibêjim nebatê ez dibêjim malê hemî kesî de hene. Hûn bawer bikin heke hûn wan bi kar bînin hûn ê ji hemû kîloyê xwe yê zêde xilas bibin. Niha tiştê ku ez dibêjim çi ne zanî? Aloe vera, kînoa, kînoa, papîrûs. Bazarê kîlo ve difiroşin. Ya bêguman van tiştê ku ez dibêjim wana kî de tune ne ya. Niha xanimê delal ew wan bînin bikine nava hev. Hersiya têxin nava hev bikutin, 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 bikutin bila wisa bibe mîna merhemê zanî. Ha ha piştî ku we wisa kir hûn ê nîv kîlo hingivê fingivîno navê din. Fingivîno. We fingivîno kir navê hûn ê dîsa di hev bidin, bidin, bidin hûn ê bikin ji xwe re bikine qavanozekê wek şûşeyekê. Serê sibê bi zikê birçî hûn her roj kevçiyekî bixwin, hûn bawer bikin deh roj şûda kîlo mîloyê we namînin. Û ser de jî, ser de jî temaşevanên hêja xanimên delal, ji bo birêz Qeşeng û ji bo malbata Fingivîro em dîsa kampanyakî dibêjin. Em dibêjin ku cacixîk sîrek û krema aloe papîs, na xwarina aloe papîs û ser de jî 5 qutî Fingivîro ser hev 100 TL. Binêrin, kampanyayekî pir muezzam. Winda nekin, li me bigerin û sîparîş bidin. Berê wekî birêz pêşkeşvan got navê vê formula me jî alo alo papîs e. Alo papîs. Keşê vana niha gotin fingifîn û cacixê sir sed. Sed min. Ne. Anha dibê her sê be pa ço ko çi papîs. Alona papîs û nizanem çi got sed. Vana sextekar me dixapîne. Dixapîne lê. Wî. Sextekar. Birêz Qeşeng, meseleyekî dîsa heye ez dixwazim vê bi we re parve bikim. Niha hin jin hene yanî mêran de ev pirsgirêk zêde çênabe lê jin hene porê wan wekî kulavan e. Ya beriya ku em werin wê derê ji kerema xwe re ez zanim tu yê çi bipirsî lê carna ku ez di kuçe de digerim zanî ez wisa jinê bi kîlo nabînim ya û ez dîn dibim dîn dibim ha ya formul heye formul wiha heye ana em bêjin çarayê wê tune ye mirov fêm bike înca gelek cara gava ez berê xwe wan didim wan dibêjin ka hûn li kîloyê xwe binihêrin yê zilama jî nizam zikê wan derdikeve kîloyê wan zêde ne çima hûn qala wan nakin ê heyran yê zilama bi wan dikevin ma jin û kîlo ma jin û kîlo Xwedê îman da we. Çima mêr û kîlo dibe çima jin û kîlo nabe ha eşek. Ji re jî yê xiyarek hat. Wele wa. Spas Reşî ji bo xiyar spas. Xiyar. Tîpa te jî tîpa xiyar e. Qey mêrê qelew tune ne? He, hemî mêr bedew in ne wisa. Belê ez dîsa vegerime pirsa xwe birêz Qeşeng. Niha problemekî dîsa jî heye. Yanê hin jin hene porê wan e wekî kulavan e. Ya ne tê şekirin, ne tê şûştin. Ji bo vê pêşniyara we çi ye? Ê bêguman pêşniyara min heye. Ez bê formul naaxivim. Aha, niha hûn vê xanima delal dibînin. Vê xanima delala xweşika hêja hûn dibînin. Hûn dizanin vê xanima hanê bi çi porê xwe dişû? Bi sabûna şiştî piştî dişû. Sabûna şiştî piştî? Erê helal porê wê binêre çi delal e. Hûn dizanin ji bo ser çavê xwe çi bikar tînê? He? Cacix îksir bikar tînê. Helal lê binêre li bedewiya wê binêre. Yeka din ji bo kîloyê xwe hûn zanin çi bikar tînê? Aloha papîs bi kar tîne. Xanimê delal, hûn jî bi kar bînin, hûn jî mîna vê xanima hanê bedew bin. Û ez jî dîn bûm. Ez jî dîn bûm. Êdî kampanya mampanya her tiştî derbas bûm. Ez, sabûn şiştî piştî, cacix îksîr, aloha papîs û pênc qutî hêgiv didim we sed TL. Ji bîr nekin sifir pênsed û çend û çend, çendsed û çend û çend, çend û çend, çend û çend. Dereng nemînin xanimlo, dereng nemînin. Ê bi şeref tu dîn bûyî hele aş te re biyê hanê ez pêş. A birêz qeşeng ez ji we pira rast. Ya bigir em ê pişt sehenê de. Belê me ya yekemîn firot birêz qeşeng. Xanimlo hûn jî dereng nemînin bigerin. Cacix îksîr, aloa pa pîs û sabûna şiştî piştî ser de jî pênc qutî hingiva fingivîn û sed TL. Bigerin û sîparîşê xwe bidin. Bi Xwedê ez jî dîn bûm. Xwedê ez jî dîn bûm. Ew wana çend bêjin hîvê? Nivare bêje. Bige bige em ê rezîl ke. 0500 çend û çend, çend sed û çendê çend, çendê çend, çend û çend? Çend û çend. Çend û çend. Çend û çend. Bigere bigere wî. A belê belê telefonek me heye. Alo. Alo. Kerem kin em we guhdar in. Ev sibê de hûn di zilam li wê derê rûniştin. Erê. Hûn hûn çi dibêjin? Yanî hûn we wê jinikê daye destê xwe. Hûn dibêjin nizam. Jin dibe wisa bin, wisa bin, di bedewî wisa ye nizam çi. Hûn kê ne? Hûn xwe çi dihesibin? Alo, alo ez barim xetê me de problem hene birêz qeşeng. Na, kekê xetê we de problem tune di mejiyê we de problem heye. Hêvî, keçi tu van gotinan ji ku hîn dibî? Keçi ez hîn bûma. Were were. Alo. Na, hûn di zilam rûniştine hûn şerm nakin şîreta didin jina. Hûn kî ne? Ha? Keko em mecbûr in bişibin wê jinkê. Niha hemû niha ez bişibim vê jinê, hîvê bişibe vê jinê, hemû dinya elem bişibe vê jinê. Sibê disbe Rizo Cemîl tê ça me nas bike he? Wî! Hîvê, perê, çi bû? Keko çi bû wê me em bişibin vê jinkê. Wê Cemîl û Rizo me nav hev bixin. Ey bareş. Wê de. Şşş, dîsa nebêje, dîsa nebêje. Were, were. Rizo, Rizo. Were. Alo. Kekê niha hûn şerm nakin. Belê dengê we nayê fêm kirin. Belê belê. Bese bese tê dengê me bê ber ka bese kire. Belê me telefon qut kir. Ez Na na qut neke qut neke hûn çi ji me dixwazin Xwedê ji te razî. Dengê me tê we niha. Hûn me nabînin. Em we dibînin em we baş dibînin. Rejî alo. Weyla rebenekê. Ewlehî ewlehî. Bide keko. Security. Em dê hingî binî. Hela pozê wê hela pozê xwe rast bike. Ser karton. Here berê porê xwe çê bike. Dekeve. Dekeve dekeve. Security security. Security. Ewlehî ewlehî. Here. Televizyona min jî şikandin. Di mala me de jî derbas. Wî îdê hela belkî haya vê keçikê jî tune bit. Hela xindivîna awa me. Ya çi dibe dixwazin xwe tişte re sibeh heta şev da. Tev sexte ne. Sexte me got naxwazin lê wî. Bira ben bişama. Keçiş porê xwe çêke, porê xwe çêke. Em derketin televizyonê. Rûnê rûnê. Perî, te hev kamerayê. Baş. Hîvê tu xêr hati bernama min? Ev bernama te ye. Belê xanim no em ê îro li ser behsa jinan bikin lê jinê ku xwe hez dikin. Roj baş. Roj baş. Fêdê li me nayê keçê. Belê temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja. Niha ew hûn guh nedin van zilaman. Guh nedin wî. Çi dibêjin? Guh nedin wan. Ji ber ku hûn kengê bixwazin Wisa bedew bin. Erê. Hûn çawa bixwazin? Wisa bedew bin. Lê ji bo kesekê, ji bo mêrekê ne ji bo xwe wî. Erê. Guhê xwe nedin lê. Qet eger dilê we de çawa derbas dibe. Erê. Wisa be. Hûn bixwazin dirêj bin, qelew bin, zayîf. Yani em nabêjin qelew bin wekî hîvî. Perê. Yê ne ji xwe em ji qelew nin em televîzyonê ez deh kîlo zêdetir derdikevim. Ew deh kîlo zêde derkeve ez pênc kîlo zêde Erê xwe baş binêrin em ji we pir hez dikin. Bêje bêje. Bedena me qerara me ye. Hêvî keçi tu va gotina ji ku hîn dibi. Ez hîn Erê wekî hîvê got bedena min e qerara min e. Erê. Dem baş. Bi xatirê we. Me heyecan kir ha. Ez çax xweş axivîm ne. Mero televizyonê de wisa yew te dide. Dişibe me ha. Keçik xweşik e. Xweşik e lê xwezî sevgîlima Ridvan ba.